Birinc li berhemên kiştûkaliyên havînî ye û li sinûrê qeza Akrê salane bi rêjeka zor dihê çandin û bi taybetî li devera Sûrçiyan û her wiha li zeviyên devera Nehlê û taybetî jî zeviyên Mesîhiyan. Li destpêka meha 5 birinc bi dûrî xwe û hebûna jêderekê berdewamê avê dihê çandin û pêtivî bi sexbîriyeka berdewam heye. Li sinûrê devera Nehlê birinc bi zibare û harûkarî dihê çandin û her wiha li demê durînê jî xizm û gundiyên hev bi hev re harûkariya êkdû dikin li demê durînê. Ev bira min sotîne durîne cê ev rûke hemî mirovê têkîn pismamê têkîn eşîretiye şûla me em zêborîne li vêre vê menteqa Nehlê devera zêboriya heyva 5 em hat bîne vêre dûrî xwe xelkê 4-5 gunda yê Xerdisê ne yê Gumana ne yê Dodiya Xwarê ne mirovê têkîn wekî qedê îctîmaî me gelekê tey her kesê berteng bît ev rûke me todiya durîna vê sibayê diçine durîna yê kudî sibeker mecal hebî durîna me ne Eleqedên me em hût gelek bi rê ve dime xelkê gundoye û eşoyîriye û heta vê govê jiyana me bi huwa bi rê ve çît û. Ev heyva 5 em dest pê dikeyn dûrê heyva 10 jî tête dirûnê û birincê êre ji te halif e şeşmeyî û kesnedîtî lêre nahêtin. Îletî dibî bela reşî dibîtin û. Li zeviyên Nehlê ji ber sariya ava wê û cûra zeviya wê bi tenê birincê tehalif dihê çandin û dûrîna birincî ta temamiyê çendîn qûnaxan derbas diket. Û baştirîn cûrê birincî li devera Akrê birincê şeşmehî ye. Taze ewil cara me ava lê girtî. Eve 10 roje me av li wî erdê girtî. Nûke em ev royê totiye eve xir xizmên me ne û em ê totiye dirûnê horî me û dilekê xweş û dê firavînê ji wêk re xwîn û dê çîne birincê xwe ji xilas kin heke hez ket bê bela me qederên û ku me lêre me lêre ve kêşa bi terekterê dê beyna ser coxînê. Ser coxînê Wext derosê ji dihê tevêrê dê havêne be devê derosê. Wextê me havête be devê derosê dê xirî balekeyne ser naylûnê şîn û dê heşik keyn dê mekînê dakeyn. Dû mekînê me dakir dê bi xwe keyne telîsa û dê beyne ve. Di qeyrana darayî de pêtivî hikûmet û kertê taybet bayexeka giring bi kertê kuştukaliyê bidin ji bo bihêzkirina kertê kuştukalê û dabînkirina dahatê navxwî. Îsmaîl Seîd, Kanalê Badînan Sat, devera Nehlê.